Welatiyên ji Bakurê Kurdistanê li Stenbolê jî li pey şopa hinek kevneşopiyan çanda xwe berdewam dikin. Yek ji van kevneşopiyan jî hilberandina nanê tenûrê ye ku hem bi çêja xwe hem jî bi şêwaza hilberîna xwe di nava nanê endüstriyel de derdikeve pêş. Hilberîner û nanpêjên Kurd amaje dikin, taybet piştî koronayê ji ber siruştîbûna berhemên ku bo vî nanî tên bikaranîn û karîgeriyên wê yên li ser tenduristiyê, eleqeya bo vî nanî jî du qat zêdetir bûye. Hosteyên nanpêj diyar dikin, li gel ku ew 24 demjimêrên rojê dixebitin jî, lê pirî caran ew bi sîparîşan re nagihîjin. Bu bizim yöremizin tandır ekmeği. Beriya vayrusa koronayê me hezar nan derdixist lê bi pandemiyê re ew hejmar hilket 2000-an. Di proseya pandemiyê de eleqeya li ser nanê tenûrê jî zêdetir bû. Em bi berdewam dixebitin. Ez dibêm ji ber koronayê gel jî zêdetir giringî bi xarinên siruştî didin û ji ber ku nanê me jî hem siruştî hem jî gelekî bi çêje xelq zêdetir eleqeyê nîşanî vî nanî didin. Hani burada bu işin şöyle... Nanpêjên Kurd dibêjin, piştî ku wan dest bi hilberandina nanê tenûrê kirine, bi demê re eleqeya li ser vî nanî zêde bûye, lêbelê taybet di proseya pandemiyê de ev eleqe bi awayekî derasayî zêdetir bûye. Ekmeğimiz sağlık açısından faydalı. Piştî derketina vayrusa koronayê eleqeya li ser vî nanî jî zêdetir bû. Hem ji nanê febrîqeyan erzantir e, hem jî bi çêştir û tenduristtir e. Bo ku em bi daxwazê re bigihîjin canan em bênaber dixebitin. Helbet ji ber ku ev nanê ji çanda me li van deran jî rastî vê eleqeyê tê, em jî gelekî xweşhalin. Taybet van salên dawî li navçeyên Stenbolê yên wekî Küçükçekmece, Esenyurt û Bağcılarê ku serjimêreke zêde Kurd lê dijîn, firneyên ku nanê tenûrê hildiberînin, her ku diçe berbelavtir dibe û eleqeya li ser vî cûrê nanî jî roj bi roj zêdetir dibe. Li gel welatiyên Kurd, ji netew û nasnameyên cuda mirov jî vê çêja kurdewar bi seya van firneyan nas dikin û li lênangeha xwe zêde dikin.